Sîh gerîlayên ku tevlî Koma Aştî û Civaka Demokratîk bûn, ji bo banga Rêber Apo re bibin bersiv û pêşengtiyê ji pêvajoya siyaseta demokratîk re bikin, çekên xwe şewitandin. Wan pişta xwe bi bîrdoziyekê, rêberek û pêşerojek bi tecrûbe qayîm kirine. Berê wan li siyaseta demokratîk e. Avakirina civakekê li ser hîmê Komîna Demokratîk, pêşengên demê serdema Tevgera Azadiya Gojin pêşengtiya wê dikin. Qandîl rêwîvanên xwe bi rê dixîne. Roj li benda hatina çelenk û lehengan e. Li van çiyan di pey her şopekê, di bin her kevirekê de zimanek, dîrokek, çîrokek û navek veşartiye. Leza wan ew e daxwaz û armancên gel û rêberên xwe pêk bînin. Leza me ji bo aşîtiyê û serokatiyê. Barê gelekê bendewar nasnameyên gerîlatiyê pişta wan li çiya. Rûpelek nû li demsalê zêde dibe. Nehê tîrmehê sih pêşeng li tunelên bi xwîn û xwehdanê hatîn kolan bi dîmenê Rêber Apo re bûne yek. Ev ne tenê temaşekirinek e, kêliyekê bîranînê, piştrastkirinê û tayînkirina rêgehekê ye. Ev kêlî ne kampeke li çiyê ye. Ev kêlî kêliya deriyekê li wijdanê siyasî yê gel vekiriye. Êdî têkoşîna deştê wê fikrê aştî û civaka demokratîk pênaseya xwe bibîne. Ev yek ne vekişînek e, veguhestina pozisyonekê rêxistinî li qadekê cuda ye. Keyfxweşî, dîsîplîn, henekên girêdana hevrêtiyê xurt dike. Yarın görüşürüz. Rêwî wezîfedarê bîrewerî û dozê ye. 11 Tîrmehê roja gelê Kurd weke gelekê biryara xwe dide ye. Li jûrê gundê Sordaşê yê navçeya Dûkanê yê Silêmaniyê li pêşiya wan şikefta Casenê. Heval Tekşîn, hûn erebeyê siwar bûn, hûn diçin. Her dawî hûn çi bêjin ji me re? Wila serkeftinê dixwazin ji me re û ji we re ji bo her kesî. Em pir kêfxweş in ji ber ku em ê destê rêbertiyê xwe xurt bikin, em ê destê rêxistina xwe xurt bikin û em ê xwedî şehîda derbikevin. Ji bo wê jî em pir hestiyar in û em pir îdalî ne em ê vê pêvajoyê bi ser bixînin. Herî dawî. Serkeftinê tun û em ê ser bikevin wer. Serkeftin be heval. Serkeftin ya me ya. Dûr tê kêliya herî sembolîk a çalakiyê. Nêrînek, seknek, veguhestinek. Bîr li paşerojê ye, çav li agirê ku pê dikeve ye. A dişewite ne tenê çek û hêsinek e. Ew giraniya şêweyê têkoşînê ye. Ya ku li vir dibe birêxistinkirina îradeya gel e ku estetîka şer derbazî estetîka siyasetê dibe. Êdî zimanekê din diaxive. Avaker û serkêşê vî zimanî Rêber Apo ye. Bi qasî çekê giran barekê siyasî hildigirin û ber bi jûr ve vedigerin. Ew ji bo deştan jî bi qasî çiyan azad bikin bi bîr û baweriyekê nû gavên xwe diavêjin.